Em mîvandarê apê Sibhî ne, bavê Hene. Eywa. Ebu Hene. Naam. Eywa. Bixwe jî em ê xelkê me Siryan e. Dema me re behsa kîkan dike, yekser girê hesik tê bîra me re. Ji beg û çîroka wê gelekî deng da di nav Kurda hemiya de. Jixwe em ê jî herêma herî bi nav û deng em ê jî bi xwarina bulxur, savar. Bilmê savar ne? Em ê jî vê herêma rastî jî pînê mirîşka li vir ne, tenûr li vir e. Ne? Merheba. Temaşvan me ezîz ta ji Helebê me berê xwe da herêma Kîkan. Îro jî em ê bi hev re gundekî din nas bikin. Rastî jî dema behsa vê gundî dikin yekser bala me re diçê di sala 1944 a de. Ji ber ku şerekî gelekî mezin li vir çêbû. Taybet em bijin li ser vê girî. Girê Hesik ya jî gundê Hesik. Li vê gundî jî bi rastî jî hin Kurd ne, hin Siryan bi hev re jiyan dikin, dijîn yanî wek bira. Me xwest vê carê em derbasî vê gundî bibin, hin em bi hev re çêrokê nas bikin. Di sala 1944 de çi çêbû li vir? Çi şer çêbûye? Yanî em ji dûr de dibîsin, em dixwazin ji nêz de hînin ser ekranê. Wê jî temaşe bikin, zanibin. Em bi hev re gundê Hesekê nas bikin. Strana Kulkê Silêmên, degmêj dibêjin, ji vir çêbûye. Ew stran li ser herêma Kîkan taybet li gundê Hesik e. Bi me re bin, em bi hev re derbasî gundê Hesik bibin, em bi hev re nas bikin. Kerem kin. Dema şivanê me em niha derbasî gundê Hesik bûn. Me xwest em vê gundî jî nas bikin. Bi rastî jî ji ma re em bêjin mala hindik in lê gelekî navdar e ev gund. Ji ber gelek çîrokê vê gundî hene derbas bûne têran. Jixwe em ê niha destpêkê we nas bikin. Merheba ji we re. Ya Resan, hûn bi xêr hatine. Sabe. Navê min Siûd Şêx Mûsa ve Dawid Ehmed e. Erê. Û ew Mihemed Emîn e. Ehmed û ew Basil e. Hemîd e. Ser çavê min. Ser çavê te ne. Navê destpêkê gund bipirsin. Hesik. Hesik. Çi weta wê çî mana wê çi ye? Wala manayê min zanin gund kevn e. Erê. Dibêjin hesik belkî ev hesik bibê çi ew heste bibê çi ye wekî din ez nizanim. Yani gund gelkî kevn e. Hesik yani ew a xwarinê pê A xwarinê pê belkî ew biha. Ew bê. Wekî din gund kevn e. De dibe qazek û dibe hesik û dibe. Yani ji wir hatibe belkî. Belkî ji wir hatibe. Baş e. Çixamê were ba te. Ê herî mezin tu yê? Ne? İnşallah temenê te dirêj bê. Sağ be. Na em bêjin gund. Navê wê wî nizanim. Navê Hesik, vê Hesik. Hesik. Ha. Kê gund ava kir? Ev gund çi eşîr ne? Em hinekî gundê we nas Ev gund berê ê mara ê mara Şêxê Hecî Ehmed bû. Ê xasî bû. Nas kir. Ew çi kes ne? Remakî ne bû. Remakî? Erê. Ew remakî bû li vî gundê erê wan bû. Wexta te çawa bagara çêbû li vir çêbû. Li vî girî çêbû. Kar çel û çara de bû çêbû. Çel û çara çêbû. Ha çel û şeşa bû xelas bû. Erê. Eywa. Ji bo xatirê pîrekekê bû. Belê. Em çiqa li pişt re behsa wê bikin. Em çiqa li ser gir. Em dixwazin gund ê wan bû. Ha gund ê wan bû. He? Ê wan bû. Belê. Hek berê ê mala ê ê ê mala xelo bû ez nizanim bes wexta ke ez giyamê ê mala ê mala şoxo bû. Erê. Yani ji we re negotin dîroka wê çi ye? Mesela ev gundê kê bû? Ya ev berê ev gund wexta ke ez ez pê ez çî bûmê ev gund ê mala şoxo Hecî Ehmed. Berî wê? Berî wê jî hek nizanim cara digot belkî ê mala xelo bû ê ê mala ê Simêla. Ka çi çêbû di wir de ka eno wara firotin vana ka ça çêbû Yextek em pê hesiyar ev ê mala Şêx Hecî Ehmed. Belê. Yani ew kes herdem berê tê de bû. Yani ew nedir bes ew berê li gund û berê li gund bû. Xuda qedîma berê malê wan vir hebûn. Belê. Malê wan vir bûn yextek toş çênebû. Hat kuştin vir hat kuştin. Îso vir hat kuştin. Dûra em ji vir derketin. Îso hat kuştin ya ew çûn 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 xasî. Ev gund ma wirê ma. Yani erdê wan bû vira bû. Belê. Dûra kî hat? Dûra ya piştre ya ev berî vî hewî piştî toşê dawiya toşê filanî vê gund kirî bû. Ew kî Siryan ne? Siryan ew kirî ez nizam ka bi heşt hezara bû çi kirî elmuhim nîvê gund kirî ev nîvê Ew ji ku derê hatin? Dê filê goriyê ne. Ji ka Tirkiye hatin. Dema fermana wan çî bûye? Ya xuda fermanê çî bûye nizam elmuhim ew hatin vir rûniştin. Hatin vir rûniştin. Erê. Û dûra wîn hatin lê wîn bi hev re hatin vir. Kê? Wîn Hemû file. Wîn û Siryana Em hatin file berê li vir rabûn. Belê. Staka em ji rabûn em hatin file berê li vir rabûn. Hûn ji ku derê hatin? Em ji em ji Curnik hatin. Curnik. He. Berê file em hatin file li vir rabûn. Kî hat vira ji we? Kalkê we bû? Em hatin ême we çaxê em çûcik hebûn tune çûcik bû. Em hatin ra kalkê me hat bavê me hat vir em hatin vir. Em hatin vira Heşt malê fila vira bû. Erê. Kalkê te navê xwe çi bû? Kalkê navî Seîd bû. Seîd. Seîdê Yûnis. Û zarokê xwe kî bê re bûn? Ê bavê min navî navî Ehmed bû. Ehmedê Seîd. Ew tenê bû? Li Ew birê birê wî hebûn. Birê wî Şêx Mûsa bû, Xelef hebû. Belê. Bi Ehmedê Seîd hebû. Ew bes Ehmedê Seîd xatûn hebû. Çolbesan bû ne efwan xatûn hebû. Çolbesan bû. Erê. Yani wîn hatin vir û wê demê de wîn Ya em hatin em û Siryana wîn bi hev re bûn. Em hevdû re bûn em hevdû de ayşîn li vira em wan cem hevdû bûn. Belê. Heya ena va emrê bû 74 sal ena îca belkî 20 salê wan 20 sal 25 sal çûnû bere de. Kes vir nema yek. Ew yani kesê Siryan ji ji gund derket çûn bajara. He çûn bajara. Bes ev em vir diman gelekî cem hevdû man. Şoyê mesela 10 15 sal man nema ya xwe kişiyan. Çûn bere de çûn Hesekê. Ev ev vir ma. Ev file ev subhî. Ev dirana. Ez wê çaxê dire were ya rast Suud. Belê. Kes wer ba te jî. Niha em bêjin gundî we çend mal ne? Gundê me em pênc çar pênc mal in. Zariya pê Pênc mal. E, zariya pê hevin birê hevin. Ev. Û ji xwe malek tenê Siryan tê de mayî? Erê ma malek Siryan tê de mayî. Ê din êk çûnî bele êk derketin ji derve. Yani navê ji kujin eşîrê ne? Em Simêlî ne. Simêlî ne? Yani em bêjin mirovê we çûnin bajara. Ê we jî û ê Siryana jî. Ê me ê me va em li vir in ê me yek du du Ê we hûn derneketin giştî. Na belê mal du were berê malek apekî min çûyî belê. Ku derê? Çûyî Hesekî. Ev çûn hew. Erê. Yani piraniya li gund ne. Erê piranî ê me em li gund in. Belê. Ev. Em hinekî behsa cejna bikin. Mesela em bêjin wîn û Siryana bev re bûn. Ne. Na mesela cejna Müslümana bihata, cejna mesela em bêjin Siryana bihata, we çawa îde hevde dikir? Êm wala îde êm em nedî bes îde hevdû dikirin. Êm ez zarok bim nedî be. Bes îde hevdû dikirin adî îde wan çê ba çûn cemal ê me ba ne dihatin cema adî. Çi ferq navbera cejna me, îda me mesela û a wan heye? Êm em nedî be. Te nedî? Te dî? Heke îde em amel halewa û amal halewa. Bes diçûn îda hevdû. Diçûn îda hevdû. Û mezelê we mezelê wan yek ne? Mezelê wan berê yek ava mezelê wan paş gundê. Ê fila. Erê. Aha. Piştî yek du tê de bûn. Piştî wê xwe çûn beleda îca mezelê xwe birin wir veşart. Nema vir veşart. Xwe ser bêjim ha. Na em bêjin ew bi Siryanî diştexilin? Bi Erebî şan tabii. Bi Erebî? Bi Siryanî naştexilin? Ne Erebî şan xwe min tawo. Yani em di navbera xwe de bi Siryanî diştexilin. Orta orta xwe bi Erebî diştexilin. Orta xwe jî Erebî diştexilin. Siryanî tun bi Erebî diştexilin. Lê hinek Ermenî diştexilin ew ew naştexilin bi Erebî diştexilin ew. Yani Ermeni ne lê Siryan ne? Ne ew bi eslê wan ew vê evana evê vê ê vî gundî evana ji mala qewmê ne. Filê goliyê ne. Ew Siryan in Ermeni ne? Siryan e, Siryan. Erê. Belê. Ê em bêjin tê bîra te dema ew li vir wîn li vir we eyda hevdê dikir. Ha tê barem e. He? E. Belê. Tê barem. Ji niha gundê we em bêjin yani gund mezin nebûye. Mesela gunda medrese hebû be xwend. Hey medrese hebû cem gund. Hatta filal gund bû medrese hebû. Wer gund xwend Ha mer gund xwend e. Ana ji medrese heye. Medrese tune. Na dibistan tune gund. Zarokê wer ku dixwîne? Derin Cewzat. Cewzat. Nêzî we ye? Ew çaxê 3 kîlometre. 3 kîlometre. Te li ku xwend? Min min vira xwend. Li gund? Baş. Niha gundê we û devera xwe çi dikin? Ser çi yani? Mesela çandinî. Ev hinek erdê me hey gola la gola şöyle 105 dormekî îm û birayê min ew. Ê gunda gişte hey? Ê mala apê min şöyle heftê heştê dormî hey ew birakê xwe xwe bê dayî. Hûn hûn genim diçînin. Erê genim diçînin, ceh diçînin ew. Pembû we diçand berê? Pembû wala ta bîr bîra me behrî bû amara birê man ji xwe pembû jî çê dikirin. Niha bîrê di gund de hene bîr? Ha bîrê behrî hene. Çend hene? Yê xwedê çapîn bîr hene yek du du wan xerab bûn was çi bûn yek yek du du man. Ha. Niha em bijin têra we dike niha em bijin ava we têra we dike li vir. Erê ava me têra me dike. Yani av ava vexwarinê jê ye? Ava me ava me tê vexwarin ava me şêrîn e. Şêrîn xweş e? Îca baş e. Şela rojê ve tim kêf xweşî bin şêrîn bin. Gelek spas saeta we xweş. Pînê mirîşka li vir ne, tenûr li vir e. Ne? Merheba. Ehlen selam. Çawa? Ehlen ve sehlen ser çava. Navê te bixêr? Navê min Hemîd Ehmed Muhammed. Wey ser çavê me Hemîd. Ehmed Muhammed. Ehmed Muhammed. Eh. Bavê te Ehmed e? Eywa. Kalkê te? Seîd Yunus. Seîd Yunus. Eh. Ey ser çavê min. Ser çava ehlen ve sehlen. Saxbê. Tu ji gund e? Eh, Ne? ez gund im. Ez Hesikê me. Hesikê. Eh. Mana Hesikê çi ye? Wallah Hesik ez bê qey Eh. Xwedê heste heste. Ev heste nas nekir. He. Heste a xwarinê wan. Erê. Ew Tu ez bê bê qey belkî- mana ev. Ez bê belkî. qey mana ev. Erê rast e. Çi destê te de? Xwedê arinkê. Ez xwe çê dikim. Erê. Ez nesaxim elhamdülillah ez ser baş bûm. Nexweşe çi bi te re heye? Xwedê adil. Adil. Eh, xwe çûm qefê Erê. Min ji xwe 300 gram anî û ez têm ez xwe dikelînim. Dikelînî. Eh. Ev vir tu nikarî bixî bê kelandin. Na hema xuta mere bîne. Erê. Ne eşk bê û ne gelkî şîn bê. Erê. Şîn bê ana va cem heywan te heye. Heywan. Erê. Xuta şîn bi heywan ez pê dimirin. Vah. Bes eh. Ana ev pes pê dimirê. Erê yaw. Ana Xuta gelkî bixwe Wallahi ez pê dimire. Tehma wê çawa ye? Tehma tehle. Tehle. Eh. Tehma tehle. Ji an ez çûm qefê heva hûn jî hatine. Erê. E, bi Xwedê va me anî ez ê bikelîm bes va hûn hatin ev va nagê ez bikelîm. Erê, erê. E, sê gram Eh. û sê Ka dest pê kê nexşa te çi bû? dil. Dil. Nexşa dil bi te re çi bû? Eh, dil Tu me. çû Ez çûm texto çûm texto ez min got illa emelî feteh sedr. Erê. Cem em nab em navî nabêjin. Erê. Texto em navî nabêjin. Belê. Û bi Xwedê derman da min û ez hatim mar. Yekî wextê ji min re got kuro aringê vexwe. Ya aring çi yaxî min got ez şivanê pez im. Ez nikarim aringê bixwim. Ma ez bixwim ez ê pê bimirim. Got yaxî tu vexwe û ne îşê te yî. Erê. Xwedê ez textor hatim ala esas ez ê emelî bikim. Sibuek ma min dermanê xwar û ez çûm qefê. Û vaja me anî be bes ana viya ez xwe rêzim. Ez ser rehet bûm. Yani ev ev çi qasa tu vedixî? Bu çend çend meh salek çi bûye? Na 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 etûl. Tê ewle tu belişê tê 20 riya 20 rokî. Her sibet Tê qedehkê vexwe. Tê qedehkê vexwe. Xurênî bes ha. Erê. Ne hema rasin te xwarinê xwe xwe dal û tu xwe. Tê bê xurênî tê sibê zû. Mêj bike û hêve xwe. Piştî nîv saetê ribek saetê tê ya xwarina xwe bixwe. Xwedê elhamdulillah ez ser baş bûm. Û va min ana Yani ebu ev çi qasa tu vedixî? Bu çi qasa dem? Ebu sê salêm çê bû. Ez Sê sal çê bû? Ez sê salêm çê bû bes ez xwe ez. Ser kêfa xwe. Ana ve bû salek yîn ve nexwarî bes ez ji xwe çêk. Te destpêkê 20 roja vexwar. 20 rokê me xwar. 20 rojekê û dura te sekiran. Eh. Min sekinand, min sekinand heya salekê min caş xwe hinek çêkir bes ana ez hey dermana dixwima. Îje weke dibêjim ez şeş heft cara çûm textor ez bêm çawa dibê tu baş ê. Ana tu baş bûye. Elhamdulillah. Îja textor bi min digot ya Hemîd tu çi xwarî ji min bêjî. Min wela textor bi xwedî çi hebim xwarî. Erê. Û na vat gayet ve naxwe. Û fena gayet ve naxwe. Got çi xwarî? Min got çi? Got wek şumat. Min got şumat wek mejî ma mejiyê heywana wan. Ê pez min got ya bû. Mejiyek ne me heym nexwarî min got xwarin. Te te jê re ez vedixim. Nam negotî jê. Ana temaşvan ji xwaza te hemî li me temaşe dikir dinêrin zanin û doktor jî kî bê zanibe. Îca bi Xwedê elhamdulillah. Yekî ji min bê ka bidim ez ê bidim wî. He. Ji kesî re jî divê. Xwedê Xelkê dibêje. Xwedê ez wan bê ê ji min bixwe ez dima bes ez nadim wan na ew ji min bixwe ez ê bidim wan. Subhan sibê het wan çemê biya bo ma tu dayî min. Na çê nabe. Ama Xwedê elhamdulillah ê min ana ji te pirsîn û vexwin rehet bûne ew jî. elhamdulillah. Gelek însan Îca zê tişkî ser bêjim. He kerem ke. Emrê wan însan Ji însan ha 13 sal ji sê sala heya sê heya 13 sala me wî jenin. Hewî jê zer. Ew zarokê bixwin ya gelkî baş. Ew çima? Ev ya wek meciyê wan safî dibe. Gelkî safî dibe. Kesî ji te re gotî lê? Na ez xwe ez ezam çiloyî ezan pê. Û îca piştî ê emrî çel û heya se salî me wî jê ê reş. Reş. Ê reş. Îna baba li vir rez hene te re heye? Na tune. Tune. Heye. Heye. Me wîj me wîj. Îca ê me edil me xort kirim ê me emrê ma bûye bi Terî tir heye me wîj çê dibe. Ew ya baş ew hundirê însê safî dike. Çi hundirê te hebe giş paqij dike. Werê jî mana. Dimsa tirê hebû. Dims? A tirê. Hûn çê dikin? Lê tu rast ne. Hey bes ê me ne rezê me ne bes ê berê çê dikin. Berê digotin tu sibaha rabû em bêjin dimsê tir vexe, ava tirê vexe. Îje Gelekî baş e ji bo mede, ji bo siheta însanan. Hevalê Şerîf îje ji xînî wê jî min tiştek ji xwe çêkir. Xelasê ba û qetra tirî ne dims qetra tirî û hejîr yekî ji mir got tu 20 rokê bixwe ew ji xurînî Erê ew ji bo ew ji bo iltihabeta baş ew ji xwar elhamdulillah gelkî baş Ji berê xelk nediçû doktora ne ji ber ku her tiştê wan tabiî bi xwezayî bi mal çê dikirin dixwaran. Walla elhamdulillah ez ser vî hevî ez baş bûm. Na tê bibe bikelînê? Ana ez bikelînim. Yekî xwest ez ê bidî min nexwest ez her sibe her duriya sê de ne şert ê min rehet bûm bes ez xwe vedixwim ji xwe xwe ji xwe vedixwim. İda baş e. Xwedê rehetê bide. Xwedê sax be. Kêfxweş bû me te dî. Ya ehlen û sehlen. Gelek spas. Ehlen ehlen û sehlen. Sax be. Mala te be. Gelek spas. Quwat be şara, quwat be. Em hineke ji we re jê kin. Merheba yadê. Çawa ye? Te baş e. Saqî. Navê te bixêr? Navê min Rebîa ye. Rebîa. Kî navê te kir? Bavê te ye dayika te? Bavê min min kir. Mana wê çi ye? Ê wele mana. Yani ji biharê hatiye. Yani Rebî. Ji biharê hatiye. Qey biharê. Yani bihar bi kur bi erebî dibêjin Rebîa. Bihar. De inşallah tu tim yana wek biharê xweş bê. Saet xweş bê. Sax bedê. Pelê de ne çi bike? Em ê dagirin. Ana wexta wê ye. Ha ana wexta wê. He. Demek din jî dema tirî ye. He. Wala maşallah gundê me dar hene, darê tirî hene. Rez heye. Erê wê. Ne? He. Dibê silav û rêz. Silav û rêz. He. Em her nav rêz. Her nav rêz. Bixwin şîr û Şîr û penêr. Şîr û penêr. Erê. Yadê ev ê wene? He. Çend darê wene dibire? Ê wala bîstî dar. Ew sî? He. Niha li gunda tenê we tenê hene? Na cîranê me jî nekin. Mala kî ne? Mala lawê apê min. Navê xwe çi ye? Brahîm. Brahîm. Eh. Ha mêşê we jî vir hene? Eh. Heh. Bala hîna li vir kundir jî we çandine? Wana qitîne. Qitîne. Eh. Li vir çi ye? Wana miloxiyê. Ew ê han bi ejalê reş in, ew ê han bi ejalê sor in. Ha miloxiyê ev çend sal ne ketî nav Kurda berê tune bû. Ne? Erê zeman xeyrî He, wey. zeman xeyrî. Erê le. Nav çend sal hûn diçîne? He, wala ev heya hema 19 sal em diçîn. Neh deh sal ne. Eh. Bi rastî jî berê nav Kurda min cara nedîbû. Na wey Yani tune. Kurda dixwar. Eh. A na Kurd Na hemû na miloxiyê Kurda dixwar. berê bîra vî hawîne dibir eslen. He. Eh. Erê. Teyî zeman xeyîrî. Ana maşallah hemû baxçê wel vir hene. Eh. Baxçê gundiya gişte jî hene. He? Ê gundiya gî hene. Ê gundî emin emin. Ev ê malê. Yani her malekî baxçê wan hene. Eh. He? Erê. Ê baş e. Hı. Ka çiyê te ne? Ana. He? Ana qîzê min e. Ew keşkê te ne? Eh. Wîn her herû bi yadê re te ne nûr te ne hatine. Merhaba çara. Çawa ne? Navê we bixêr? Sana. Sana navê vê keşkina çi ne? Ka navê we çi ye? Mirnay. Mîrna. Navê te? Maşay navê Navê maşay. He Xwedê bêle. Rastî jî jiyana gunda xweş e. Dema însan di gunda kar bike. Erê. Ne? Dema însan jî kar neke gund nexweş e. Erê oğlum. Însan kar bike. Bê kar nabe. He? Bê kar nabe. Bê kar nabe. Na wala. Pezê we jî heye? Na wala kulekê me tune. Kulek tune ne. He. He. Dedî di malekê de gerek elmê pezê wan ji bo şîrê xwe, ji bo penêrê xwe. Penêrê xwe bi berê hebû wala îsal du sal sê sal me qeleand. He. Be, berê hebû. He. He. Me penêr çû çê bêriyê. dikir, me dew dikilam, diçûn bêriyê. Erê. He. Na em bêjin çend sal em bêjin darê tîrê we ca we çandine? Vana He? teqrîben çar sal wan bû, çar pênc. Berê tune bû. Na. Ê kê ji wer wî biçînin? He? Me ji ber xwe We ji ber xwe çand. He. He. Erê Rastî jî niha tu dizanî Hı. li gunda gund bi dara xweş dibe. Erê helbetê wê. Ne? He. Dema dar hebin, dema baxçe hebin, Erê wê. he, darê zeytûne jî bawa hene. Ê zeytûnane, ê hinarane, Erê. kişin. Hejîr ne. Hejîrê. Ana demek din da ji xwe zate hejîrê çêbin. He. Mijamê dest min reba bikin. Aa. Winê dest min reba hejîra bike. Erê le. Ne gelekî xweş e. Erê wela xweş a tirî xweş e giş xweş. Ne tirî. He. Na ev tirî we jêr bin çi noê xwe çi ne? Te dî her noê wan hene. Ê wela ê şamî. Spî reş. Na ê reş biya ê reş. Ê reş e, şamî. He. Hı. He. Baş e. He. Em ji bo niha em bêjin e, ji bo wî xwarina xwe jê dikin. He. Ne. Hûn difroşin jî lê tenê ji bo Na malê. na wela ji bo malê jê dikin firotin tun. Tune. Erê. Ka e, tu ji gund rûniştî? Na wallah. Tu ji ku hatiye? Ez sêbîrka. Sêbîrka tu hatî. He. Tu rû hatî cem yadê. Ez hatim cem yadê mêvan. Çi xwarin da te îro? Goşt û bulgur dam. O goşt û bulgur. Şixa em bêjin herêma herî bi nav û deng em bêjin bi xwarina bulgur. Savar. Bilmê savar ne? Em bêjin vê herêma rastî jî Serêkaniyê, Dirbêsiyê, Amûdê û Hesekê xwarinekî xweş çêdikin dema em bêjin bulgur bê. Ne? Bulgurê vê mantiqê gelekî xweş e. Ne? Wê bi destê xwe em bêjin bulgurê xwe çêdikin. Em destê xwe dikelînin, em çê dikin, em şîra dibirrin, em lê dixin. Berê ew çêdikirin yani bi desta çêdikirin şeîre û. Ê erê zemanê berê desta dibirrin. Ê tedî wext dixwaze Zeman hat gewrî. îja mekînê dibirrin Erê û ana qalokê hazir e. diqelînin Erê û li nav dixin. erê rast e. Ew ji bo çi we çê ka were min wir ya dê ka dexakê were. Ya ka dexakê em re bi te re bê. Hevaya ji bo çivîka Ji bo çivîka. li mala xwe. Ka wer deqakê deqakê were. Di her gundikî de çê dikin ji xwe dema baxçe hebê ne? Ka wer viyarê dê ji bo temaşevanê. Yani niha di vir de çivîk nehatê. Vaya ji bo heywanet neyê li mala xwe. He. Te bi xwe çê kirî ev? He, min bi xwe çê kirî. He. Yani na ev tine bê çivîkê çûkê werin. He tên li ma dixwin. He. Erê. Û kê av didê nav vir? Û av dayî vir? Va zilam av didin. He, zilam. He. Bîra we li mal de heye? Bîra me wal wiyalî. He. Mêşî wen guf. Ka yadê were me ba mêşî. Ka min bi te re bê ev? He. Ka were. Mêşî wen guf jî hene? He. Me re tişt nakin. Ah. He? Mêşê me giş çûne qey kewarek diman. Kanî mêşê we? Yek tene ma? Ha giş çolê ketin çûne. Ka berê xwe bide kemîrê ji bo temaşevan mîne. Yek tene mayî. Êdî kanîne? Êdî çûm çolê ketin. Çûm çolê ketin. Ev çend sal li baba ne? Wala ev du sal sê sal cema. Berê tene bû? Na. We ne res çandî, we ne miş hewandine. Ne. Wîn tu ji gund derneketî ne? Tu tim li gund e. Wala tim li gund. Tim li gund e? Tu bi xwe keçika gundî jî? Na wala ne keşka gundim. Ez keşka pê wan bes mala min xatûna. Tu ji xatûna ye? Erê em gundê wan nas dikin. Erê rast jî. Îda baş e yadê. Saeta te xweş. Dema me re kar dikî av didî cewê xwe jî xweş dibe. Em kar dikin, em eşêv dikin, em tebrîd dikin. Erê baş e. De mala te va be yadê. Gelek spas. Xatirê te. Gelek spas. Temaşvanên me, dema me re behsa kîkan dike, yekser girê hesik tê bîra me re. Ji beg û çîroka wê gelekî deng da di nav Kurda hemiya de. Di salê 1944 de, di wê demê de Şerekî mezin li vê heremê çîbû, taybet li vê girî. Ji ber ku hîro em li gundê Hesik ne, me xwest em behsa wê mijarê bikin. Di wê demê de kê şer kir? Çima ew şer çêbû yanî di navbera eşîra de? Bi rastî jî ne tişkî baş e me re hûnê ser ziman. Lê tenê em tenê ji bo dîrokê. Ji xwe em dibêjin Kurd û Ereb û Ermen û Siryan her kes bira ne. Dinya gelekî fere, têra me hemiya heye. Wek hunermend dibêjê, Apê Hesen, Hec Hesen, tu çawa ye? Tu baş e? Baş elhamdulillah. Îro em li gir dinirin. Belê. Çi tê bîra te? Ê wela ê me ez wê çaxa toşê min şîr dixwar. Te şîr dixwar? He, toş çêbû, bavê me hat kuştin û mirvê me deh 11 heb hatin kuştin. Rehma Xwedê li bê. Eşîra Simîla. Temenê te çi qasa ye, emrê te? Emrê min anha 80 kêm salek e. Yanî 79 sal di eyne wê demê de jî tu çê bûyî, tu ji dayik bûye. Çê bû emrê min çar mehî bû. Çar mehî de. Belê. Hevalê te kes manê niha cîrê te? E hevalê min layê apê min Hey Salih e. E. Û Ebû Seqer Mehmûdê Elî ew Cewzat. Ebû Seqer. E. Ew jî hevalê min e. Xwe gundê te ku bû? Gundê min Xatûna ye. Xatûna? Ev jî pismamê we ne û Simêla ne, eşîra Simêla ne. Ê Hesikê mala Hecî Ehmed. Erê. Zarî apê min e. Belê. Erê. Hecî em ji dixwazin behsa wê mijarê bikin. Belê. Behsa çêr û çara da. Çi çêbû li vir? Li wela çel û çara dê wê çaxê tiştê birayê min ji mir gotiye. Toş çêbû navêna Kurda û Ereba çêbû. An pîreka ji wan çû yalê û ka dest avêtê ça akir em nizanin. Elmuhim jinik hat ser Kurda giriya wê jî şîr dida zariyê Kurda xaseten zadê Simêla. Belê. Wana ser fezi'în û kîkan jî hatin alî me. Em xwe Simêla cebhê de bûn. Yani em bêjin binê wek Apo dibêje di wê demê de jinek Ereb yani navbera wan û eşîrên din Ereb bûn. Yani em bêjin piskirêkê çêbû. Wê demê ew jina Ereb xwe davêje Kurda kîkan. Xwe davê yani wê demê de em bêjin Kurdê vê herêmê yani hemî eşîrên xwe heta hin eşîr Ereb jî hebûn ew jî bi Kurda re sekinî. Yani li kêleka wan sekinî. Ji bo wê pîrekê. Yani Ji bo wê jina Ereb. E. He. E, uca jina Ereb uca şer çêbû. Uca Ereb hatin ser wan ji fezi'în, ê me jî Kurd ser me fezi'în. Û şev me re alî me kirin mala Mîzer. Û xele navî çi mala Ubêdê Xelîl Herba. Ew jî fezi'a me hatin. Em di girê Hesikê de şikestin. Di vir de? Di vir de. 11 heb ji me eşîra Sim'îla yek jê bavê min bû. Di girê Hesikê hat kuştin. Rehma Xwedê li wan bê. Ê tecîbê. Dewam kir. Çend sala? Du sala. Du sala. Berî salekê ama du sala şer bû. Di 45 de şer zêdiyê çêbû. Zirganê de. Gundê Zîdiyê. Zîdiyê wê de Zirganê. Zirgan. Şer çêbû û Kurda Ereb şikenandin û xwîn meşandin wek ava Xabûr. Yani bixwe em bêjin şer ne baş e. Yani çiqas Şer ne baş e wan şer ne xwest. baş e ne. Wan şer xwest. Yani anha navbera pir xweş e. Anha em bûn wek bira. Wek bira. Ne. Evrê. Ew eşîr begarî bûn. Begarî bûn em jî Kurd bûn. Kurd bûn. Kîkan. Îca em li vir em celî bûn. Belê. Gundê me şewitandin, xaniyê me şewitandin, malê me giş birin. Em çûn Ebû Ciradê. Em pênc sala li Ebû Ciradê man. Belê. Rabû îca Kurd û Ereb li hev hatin. Şertê Kurda got lazim Ereb binya Xêbûr bin. Û ev de ji Xêbûr vir de ji Kurmanca re û jê wê de bira Ereb bin. Û werê îtîfaqî çêbû û mala mezinê Begara nan çêkir mala Xelefil Mishawî û kîkan çûn li hevdu hatin. Ana bûn xal û xarzî. Xal û xarzî. Xal û xarzî yani he we jin dan wan wan dan wan. Em bûn xal û xarzî. Xal û xarzî ne. Cîrantî xweş e, hevaltî xweş e, biratî xweş e. Yani çi Kurd be, çi Tirkman dibe, çi Ereb dibe, çi Siryan dibe, çi yani her kes yani millet ti pirsgirêktir e navbera însanan de. Ê xera dikin em bijin ev dewlet ne. Dewlet xwe. Ne ama navbera însana de xweş e yani. Belê. Te got 11 însanê we li vir hatin kuştin ser vê girî. Eşîra Simeyla. Ne. Navê wan dizanin çi ne? Wala navê wan hinekan dizanim hinekan nizanim. Tê zanê. Ê ez zanim vay vam kaxit secilandî. He, ba te te nivîsandiye? Erê. Bavê min Hecî İbrahîmê Heşmet e. Ehmedê Husênê Daw. Yusuf Hilwa. Muhammed Emîn Muhammed. İbrahîm Silêman. Muhammed Me'mî. Elî Ebdo, Brahîm Simo, Xelîl Selah, Îso evana Remakî ne. Îso Şêxo evana xwarziyê me ne. Remakî ne. Remakî ne. Eşîra Remaka. Muhammed Şêxo du lawî wî hat kuştin. Ê de jî hemî Simêlî ne. Eşîra Simêlî. Ne Simêlî ne. Xwarziyê me ne lawê Şêxê Hecî Ehmed Çixasê ne. Zavê me bû. Qîzê me metka me li cem Îso bû. Mesela. Xwe metka Hemed Emîn. Baş. De inşallah ew rojna herin û venegerin û ji xwe me got kuştin ne baş e. Cîrantî xweş e. Hevaltî xweş e. Ne? Belê. Belê. Gelek spasiyê te dikin. Saetê te xweş mala te ve. Heta vê demê de ji xwe stranekî em bêjin Kulke Sêlimê jî dibêjin taybet li herêma Efrînê gelekî tê gotin. Yani carekê min ji wê dengbêjî pirsî ew min got tu vê stranê dibêjî tu zane vê strana kijanê got na wele bes a herêma Kîkan e. Bi rastî jî em jî wan dengbêjên me silav dikin. Ew stranê Kulke Sêlimê wîn dibêjin ev gir e. Wîn behsa vê girî dikin vir dikin yanî. Xalo ez çûm got mala kalo mamo me tê ku xalo buhar bû kulûkiya çû me na berxûmiya buhar bû kulûkiya çû me na berxûmiya Piştî kal berx û pez me nîkaye newrez Piştî kal berx û pez me nîkaye newrez Marî kirî girî reş alik tirî yek zebeş Marî kirî girî reş alik tirî yek zebeş Êvarin hatin mala me kawetê ku xala Êvarin hatin mala me kawetê ku xala Jiya min a xwe nexweş e kuro bi wê rûkeş e Jiya min a xwe nexweş e kuro bi wê Temaşevanê me em li gundê Hesikê ne ê herêma Dirbêsiyê ne. Em mîvandarê apê Sibhî ne, bavê Hene. Eywa. Ebu Hene. Naam. Eywa. Bi xwe jî em ê xelkê me Siryan e. Hûn çawa ne baş ne? Elhamdülillah baş e. Musim tune yî. Musim tune. Şoğul baş e bes lakin. De inşallah baş bibe. De carna vilu carna vilu derbas be jiyana emir derbas dibe diçe. Apê Sibhî tu çend salî ye? 77 عمر. 77 sal. İnşallah temenekî dirêj bê. Zarokê te hene? Yek li Almanyayî û yek jî li vir e û keçik li vir e. Xwedê bêrê. Eywa. Sê. Sê zarok te hene? Du law û keçikê ve. Du keçik yek li Şamê Du keçik ne. Û du law. Û du du jinik me anî. Te du jinik anîne. Herdek meriyê te ne, mirovê te ne? Na yek Şamê bû em wexta Libnanê. Em çûm eskeriyê. Belê. Ha em bêjin apê Sibhî hûn ji ku derê hatine em bêjin gundê Hesik rûniştine? Em hatin Tirkî Goliyê. Hûn ji vir hatine vir? Em hatin Sêgir. Sêgira? Sêgira jor û erd me ajot. Yani em sê meh kede Xwedê erd bû yalla em herin. Nem li vir tiştek nema. Niha em bêjin di gund de tenê du siryan maye. Ne xwa me li bere de û lawê xwa me li bere de xwa me li Almanyayê. Ana di gund de tu tenê tu li vir e. Ne? Ez hemî çûne bajara. Û jina min li vir û sibê wê bê çû doktor. Eda inşallah. Xwedê rehetê bide. Tu bi xwe doktorî jî tu dirana çê dike. Erê em Ebû Bekê 50 sal min şerê min ev e. 50 sal? Apê sibhê niha tu ji ku elimî doktoriyê? Em çû beled Bavê min penêr ji erem têne ji mexzenê. Doktor dibêje Ebû Ebû Kerem e. Ew ew jî li Tirkiyê hat. Doktor tune bû wexta. Yani wê demê doktorê dirana tune bû. Tune bû. Li Elinê Tirkî û hate Hesekê. Got ji bavê me got zarok cem tu tune yî got ji bo çi got wela ez ê bielime ji bo wê bê cem me li li mexberê. Wela got bavê me got ya bo got sibê werin cem me ez ê bibim cem Ebû Kerem li beled. Li Hesekê. Ê got ji bo tu bibî cem wa ji bo tu bielime Diran. Got wallahi em çû xiyo dirosê ro wallahi ev yani taştê dibîne moz tifah giş ê emala min tune yî. Ev giş yani tîne me nema yani cem me qeys dikim. Wallahi em çû belkî usbu'ekê got wallahi ez ê ez ê vegerim cem bavê min. Na. Wallahi min got binêr ya ev xwarin ev kir û şixul çêtir e. Yani alim dide me yani 25 qirş. Wexta anwa yani umre. Bexşiş. û mayî cem wan xiyo 20 sal. Cemûn. Em çû eskeriyê Helebê. Belê. Helebê jî xwa wî biya li Helebê. Ew çi kes bû? Kurd e? Na. Siryan e? Siryan e. Siryan. Ji Tirkiye bi. Li Mêrdîn bû. Li Mêrdînê. He. Aha. Û ew em jî li Helebê mayî cem ma du sal. Du sal. Eskeriye e. Û mutaalime vegerand carek din xelas eskerî em hatin Hesekê em hatin cem cem wî. Di wê demê de fêrî vê karî bû. Teelimî. Û heta Tu tenê çi dikî em bêjin? Di dirana ra nakê? Na. Tu Kuprî çêdike ci ser. Eywa ev ku viya qiyas dikiri wilo em çêkim diran biya. Ana tu li gund dişuxilê tu li bajêr e. Tu li ku derê kar dikê? Ha li vir. Li gund? Ya li vir. Yanî milet em bêjin her kes tê ba te vir. Do yek hatî ji Dirbêsiyê yî ev yek para distîne li mala navî Hemîd e. Apê wî hat cem min çêkir belkî bû sibûekî. Na em jî yani milet gelek tê ba te. Wallahi li zane wê tê na nizanim na nayê. Yani bû çend sal tu kar dikî 50 sal. Ha. 50 sal ne tu vê karî dirana dikî. Ha. Yani em jî gundê derdora we her kes tê ji berê de tên. Ha. Ha? Em li Dirbêsiyê bû cem Doktor Celal bû, Brahîm bû. Yek li Tartûs bû, yek li Hims bû. Em giş em Te wan re kar dikir. Ew em derri em qiyas tîne du ro sê ro em vegerin. Tu jê re dibê. Em didina wan û ew direk dibê. Namê jî tu diran ji çi çêdikî? Çawa yanî? Mesela ana em bêjin ev diran tu ji çi çêdikî? Ev tîne ecnebî ne. Ecnebî ne. Tu tînê mexber tu qiyasa dibê? Tîne cem me. Ev qiyas e. Qiyas dibîne. Aha. Tê li vir û ev jî li vir. De baş e. Em gelek spasiyê te dikin. Ehlen û sehlen. Saadeta xweş. Ehlen û sehlen. Temaşevanê me ezîz em spasiyê ve dikin heyla we li me temaşe dikir. Mala ava bê heyê heftekî din em ê dîsa berre bin bi xatirê we.